Zivistan e û zivistanên Kurdistanê jî di sir û sar in. Bazarê sopal Dihokê jî germ bûye. Salane digel destpêkirina werzê sermayê qeyran dest pê dikin. Demjimêrên kehreba niştîmanî kêm dibin û dabeşkirina gaza spî jî gelek bi lawazî bi rê ve diçît. Di bazarê jî de bihayê gazê giran dibît. Bi vê çendê jî barê hevwelatiyan giran dibît û berka feqîrî jî didiriyêt. Meselen dê sobeyên te def min dikanê. Dê fedîleka law êxmê. Ez fedîleka law bidem bo bêxê. Ez ê fedîla law êxmê. Bes mişkîle li vêrê mişkîla me. Ez jî şermiş xwe dikim. Bo çîlekê piştî 10 roja dê bînî sope zivron deve. Sope zivron berê xwe bidê. Tu jî binê wê yan av e yan don e gaza safî nîne. Erê feqîr ma dê şê dolkî kirit. Dolkê gazê jî mesele şûna bi 10 hezara 15 hezaran e. Keyfa xwe ye befrê lê kir kire 20 hezar. Bermîla gazê 150 e gel gava çipkê du çipkê baranê hatin kire 170 û 180. Êdî ma çawa dikirin? Em hêvî ji hikûmetê dikin. Hikûmet gazê bidite xelkê wezeh ket û gazeka taze paqij biditê û miraqibeteka taze li ser vê gazê jî hebit. Sereray giraniya bihayê wê jî, hevwelatî gazinda wê çendê dikin ku gaz ya pîs e û dibîte egerê têkçûna sopên wan. Û hostayên sexbêrîkirina sopan jî dibêjin, av û duhn di nav gazê de hene ku ev e jî eger in sope ji ka bikevin. Alem tînin sobê dixwe vê gavê werzê zivistanê, gazinda we bihara pitir gaza pîs e. Gaz gelek ya pîs e, eva tewzî'ê jî xas û eva tîcarî jî. Gazinda alemê bihara pitir ji gazê e bira. Bihara pitir em ê vedikeyin ava nav de. Her gazeka ava nav de hat sopa alemê dê çi lê de tam re tişol naget. Serê fetîla hişke dibin agir xwe lê nadet. Xir sebeb gaza zer e. Gaza zer bi duhnên nav de wê gavê agir xwe li fetîlê nadet. Di kevin de zorbeya kinciyên Herêma Kurdistanê sopên daran bi kar tînan. Niha jî ji ber nebûna sotemeniyê dubare hevwelatiyan berê xwe daye van corên sopa û ne bi tenê li gunda belku li bajêran jî hevwelatî sopên daran bi kar tînin. Birîna daran jî hindek caran bêyî mulet e û kartêkirineka nerênî li ser jîngehê peyda dibît. Yê daran in belê e, hemî new'ê daran in, sope ne, Tirkiyê teyn, Iraqiyê teyn. Em hindeka çê dikin û hindeka jî bi me tên. E, si'ir jî bi anwa'ê teyn ya hey 40 hezara û heta 80 hezara jî ku hey. E hebû bajêrê jî dibin û bû gunda jî dibin. Bes bi ekserî bajêr e. Ekserî bajêrî din. Gos nîne, me ji ala mecbûr e dê bo bajêrî bidin. Welat ya dara dara sar dikin. Wekî di hikûmete wereqê dite, hindeka jî em bi xwe tînin bê wereqe. Xaniyê du tabiq bin, heta sê tabiqa jî me yê dayîne. Hindeka heta berî çend rojeka heta 17 boriya jî yekî serêkê dibirîn bes bo sê tabiqî yê dibirîn. Yani xweş tabaqa erdî heta çita sê tabiqî ser beytê dêxistî 17 borî binê dayînê û bo yek xanî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê herdem ji berpirsyartiyê reviye û li werzê zivistanê jî pêtiviyên hevwelatiyan dabîn naket. Kehreb û gaz nînin û birîna daran jî qedexe ye û hîç çavdêriyek jî li ser biha û kualitiya gaza spî di bazarê de nîne. Arêşe arêşa hevwelatiyan e û reş û bi destê xwe eger diaftebet. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.